Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velillahi mulkus semavati vel ardı vallahu ala kulli şeyin kadir. İnne fi halqis semavati vel ardı ve ihtilafil leyli ven nehar la ayatin li ulil albab. Ellezine yezkurun Allaha qiyamen ve qu'uda ve ala cunubihim ve yetefekkerun fi halqis semavati vel ard. Rabbena ma halakta haza batilen. Subhaneka faqina azaben nar. Sadakallahul azim. Rabbi alemi di sûreyê Alî İmran ayeta 189 heta 191 da wiha ferman dike. Dibe mülkiyeta asîmana û mülkiyeta erdê kontrola asîmana û kontrola erdê ji Allah re ye ne ji ti kesî dî re ye. Gelo Rabbê alemê vê ayetê di Qurana pîroz de gelek cara ji me re tekrar dike dibe mülkiyeta erd û asîmana ji Xuda re ye. Mana wê çi ye? Yanî bê çawa hakimiyeta asîmana, îş û karê asîmana di destê min de ye. Min wa çêkiriye, di bin kontrola min de ne. Ez bikime şev, ez bikime biro, ez baranê bişênim, ez berfê bişênim, ez seqemê bişênim. Bê çilo yönetima asîmana destê min de ye. Eynî wilo mulkiyeta erdê jî ser wê erdê ew jî di destê min de ye. Bila kes Elaqa xwe ji yönetima asîmana bê çilo kes nayênê, bila eynî wilo elaqa xwe ji yönetima ser wê erdê jî newênin. Weke ku niha min dibînin berf e. Ev berf dibê ku çi rojî heyvekê jî li ser me vê sir û seqemê berdewam bike jî bê çilo em nikarin vê berfê bidine sekinandin. Yan ji binî berf newê bê çilo em nikarin bê bila berf werê. Baran werê em nikarin baranê bidine sekinandin. Baran newê em nikarin baranê bênin. Bê çira em nikarin eleqa xwe ji hakimiyeta asîmana bênin, ji kontrol û ji yönetima asîmana bênin? Eynî wilo em nikarin eleqa xwe ji yönetima ser wê erdê jî bênin. Bê Xwe Teala li ser wê erdê çi şerîet û qanûnê ji me re bişênê, divê ku em wê şerîet û qanûnê em qebûl bikin. Em rabin ji cem xwe ve bi navê layîqliqê û demokrasiyê û komûnîzmê û sosyalîzmiyê em hinek qanûn û nîzama çêkin, Ev mana ku em elaqeyî mulkiyeta Xuda a li ser wê erdê dikin. Ji xwe Firewnê Misrê jî wilo digot, digot ya Mûsa, digot îşê asîmana ji Rabbê te re ye, lê yönetim û îdareya miletê Misrê li bajarê Misrê jî destê min de ye. Yanî ez çi emr û fermanê li welatê Misrê ji miletê Misrê re bikim, esil ez im. Û Rabbê alemê dîsa di vir de Ji me re dibêje di çêkirina asîmana û erdê de û di guherandina şev û rojê de gelek ayet û nîşan û delîl hene ji xwedî aqila re. Bê çawa Xwe Teala erd û asîman çêkirine û şev û royê diguherênê, geh şev e, geh bi ro ye, geh şev dirêj dibin, ro kin dibe, ro dirêj dibin, şev kin dibe. Hat vana de li ayatin lî ûlil elbab, ji xwedî aqila re, ji xwedî hişa re, ji aqilmend û hişmenda re gelek ayet û delîl û nîşan û îbret hene. Ji kê re ji xwedî aqila re? Kîjan aqilmend? Aqilmend kî ne? Rebbê me wê jî ji me re dibêje. Dibê Ellezîne yezkurûnallaha Awanê ku Xuda bi bîr tênin, Xuda têne bîra xwe û ve yetefekkerûne fî xelqis semawatî wel erz û di çêbûna erd û asîmana de ji xwe re difikirin. Qiyamen ve qu'ûden rûniştî bin, gêrkirî bin, ser tihêlê xwe bin, bi her hawayî Rebbê xwe têne bîra xwe û dibêjin Rabbena ma xelaqte haza batîlen Ya Rebbî te van tişta te pûç û beredayî û bê sebeb û bê hikmet te vana ne çênekiriye û te neafirandiye. Subhaneke feqîna ezaben nar Ya Rebbî em te pak didêrin tî pak û munezih û dûrî ji waqa eyb û kêmasî û noqsaniyê ku kafir ji te re çêdikin. Feqîna ezaben narî Ya Rebbî tu me ji ezabê agir tu me muhafaze bike û tu me xilas bike. Eynî weka em Rebbê alemê di vir de dibê ji xwe re bifikirin. Em ji xwe re bifikirin. Li mala me hemû kesî ev qilîma hene. Ev qilîma ji ber xwe ve çênebûne em zanin ku hostayekî wê heye. Di vê qilîmayê de hinek program û eyar hene. Programa sermê heye, programa germkirinê heye. Ew program ji ber xwe di wê mekînê de, di wê cîhazê de bi cih nebûye. Îlla ji teref hostayekî ve ew program hatiye cih. Ew qilîma ji ber xwe nehatiye bi dîwarê mala me ve monte nebûye, bi cih nebûye. Di destê te de ye kontrola wê. Ji ber xwe ne tê ser eyara germ, ne tê ser eyara cemidî. Tu beyne ser kîjan eyarê, ew qilîma wê ser wê eyarê bişuxilê. Halê hazir di kaînatê de li ser eyara cemdandinê ye. Ev berf, ev seqem gelo ji ber xwe ve çêbûye di kaînatê de? Na. Wextê ku em bê ji ber xwe ve çêbûye, ê naxwe ev programa ku di qilîmayê de jî ya germkirin û cemdandina wê jî ji ber xwe ve çêbûye. Bê çawa ti însan vê nabêjê? Naxwe eynin ti însan gere nebêje wela ev kaînat ji ber xwe ve çêdibe. Ji ber xwe nabê zivistan, ji ber xwe nabê bahar, nabê payîz û nabê havîn. Bê çilo? Di van makîne û cîhaza de program û program hene. Evan programa îllah ji teref hostayekî ve hatiye çêkirin. Wexta ku ji ber xwe ve bê kes bê em bê ji ber xwe ve kes qebûl nake, kes bawer nake. Naxwe van ateîstê got bê kaînat ji ber xwe ve ya ev baran û seqem û ev ji ber xwe ve çêdibin, havîn û zistan û payîz û dexl û baran û fêkî û team ji ber xwe ve çêdibin. Avana ne ji aqilmendan a. Aqilmend ew a ku ji xwe re bifikirin ku hostayekî vana heye û Rebbekî vana heye va sewq û îdare dike. Dîsa aqilmend ew a di dawiya ayetê de wek gotî, Ya Rebî tu me ji ezabê cehenemê ji ezabê agir tu me biparêzê. Em zanibin ku ezabekî vî Xwedayê heye. Wextê ku em vî Rebbê xwe nas nekin, em ji qanûn û nîzam û şerîeta wî re em teslîm nebin, Em baweriyê bi roja qiyametê neynin, em di ne di rêça dînê îslamê de bin, em ê bikevine wî ezabî de. Aqilmend ew e ku wî ezabî xwe jê muhafaze bike. Xwedê Teala me bigerêne ji wan aqilmendê wilo ku ji xwe re tefekura dikin di xulqiyeta erd û asîmane de û Xwedê Teala me bigerêne ji wanê ku ji ezab hatine muhafazekirin. Amîn. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemîn.